سرکرداتیە ناوەندیە هێزن ئەمریکا ڕاگەهاند کۆ بالەفرên ئارتێشە ئەمریکا û hêzên hevpeymaniyê 6 hêrîşên asmanî birine ser armancên rêxistina Daişê li Sûriya û Iraqê. Li gor beyana serkirdayetiyê ku roja duşembê bi balefirên şer û bi firokên bê balefirvan sê hêrîşên asmanî birine ser armancên rêxistina Daişê li Sûriyayê û bi piştgiriya hêzên hevpeymaniya navdewletî sê hêrîşên din li ser baregehên Daişê li Iraqê pêk hatin. Di beyanê de hatiye ku yek ji wan hêrîşan li nêzîkî firokxaneya Tabqaya leşkerî Rojavayê bajarê Riqayê, Bakur û Rojhilatî Sûriya pêk hat. Di encam de tankeke rêxistina Daişê hat têkbirin. Herwiha hêrîşeke din du baregehên rêxistina Daişê başûrî devera Kobanê li derdora Helebê, Bakurî Sûriya kirine armanc. Li hêrîşa Sisiyan li başûrî Rojhilatî Dêra Zorê, Rojhilatî Sûriya ket. Di encam de tankeke rêxistina Daişê hat têkbirin. Li Iraqê di encama du hêrîşên balefirên Amerîkî, Bakurî Rojhilatî Felluca, du topên meydanî yên ser bi rêxistinê va têk çûn. Di hêrîşekê li ser avahiyekê ku leşkerên Daişê têde dimînin, ew avahî hate armanc kirin. Tê zanîn ku hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya netewên yekgirtî û bi beşdariya hin dewletên Erebî û Rojavayî di ababorî da hin hêrîşên asmanî li ser baregehên Daişê li Iraqê û paşî li Sûriyayê ji destpêka Eylûlê de pêk anîn. Ev hêrîşên asmanî tên di planeke stratîjî da ku serokê Amerîka Barack Obama ra gihand bû ku armanc ji wan hêrîşan ji nav birina rêxistina dewleta Îslamî û têkbirina jêderên ku piştgiriya rêxistina Daişê dika û rawestandina çûna biyaniyan ji dewletan berû Sûriya û Iraqê. Adile Ehmed, Programa Ark.